Îro li bajarê Qamişlo yekemîn konferansa sînemegerên Rojava hat lidarxistin. Ev konferans piştî çend hevdîtin û nîqaşên digel karmendên di sektora sînemayê de pêk hat. Ew jî bi armanca lêkolînkirin û pêşxistina vê sektorê ye. Li Xwaringeha Burc a li bajarê Qamişloyê yekemîn Konferansa Sînemagerên Rojavayê hat lidarxistin. Endamê Komîteya Amadekar a Konferansa Sînemagerên Rojavayê Diyar Hiso ji Nûçe TV re axivî. Diyar Hiso da xuyakirin ku îro xebatkarên sînemayê li hev dicivin ta ku rewşa sînemayê û awayê pêşxistina wê nîqaş bikin. Carekê di duwasiya me bi hev re me em kom bûnin, me nîqaş kirin, me pirsgirêk yanî çerçeveyekî me ji nîqaşê re derxistiye, gelek pirsgirêk hatinin binavkirin. Ew kirin vê derê jî em ê çareseriyê ji wan re bibînin. Bi çi rê û rêbazê em ê em ê bi hev re kar bikin dema pêş. Ji ber ku pêwîstî pê hat dîtin. Yanî heta niha tamam karek meşiyaye, hinek berhem jî derketinin, sazîbûyînek jî heye, dezgehên cuda cuda jî hene, hunermend hene. Ema ji bo ku bi rastî ev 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 xebata hanê em bêjin bi rengekî sazî, rêxistbû rêxistinbûyî, Bi rengekî şefaf, bi rengekî ku ku cihêrengiyê dihewîne, bi rengekî ku azadiya derbirînê, azadiya fikir misoger dike, gerek ji niha pê wisa hê xurtir bimeşe yanî. Ji ber vêna pêwîstî pê hat dîtin ku ku em bên gel hev. Em bên gel hev êdî ya min e bê encamê nîqaşê ê çawa be em ê ber bi rêxistinbûyînekê ve biçin, ber bi nêzîkatiyan biçin, ber bi bi hinek formûlê bi hev re karkirinê biçin ew êdî nîqaşê me ê ê biryara wê bide. Lê a a 100% em jê bawer in êdî em ber bi sînemayekî nû ve, ber bi sînemayekî nûjen ve diçin. Sernavê konferansa me jî bi vî rengî ye. Diyar Hiso derbarê astengiyên li pêş sînemaya kurdî li Rojava de diyar kir ku gelek astengî hene û ew ê di vê konferansê de hewl bidin hemû aloziyan bigirin dest. Em ê em ê wek bê di va her sî rojê konferansê de em ê Bi hûrgilî em ê ser bin. Hinek di aliyê fikir di naverokê de hene, hinek di aliyê pratîkê de, ji aliyê derfeta de, di aliyê em bê bi hev re karkirinê de û hinek tiştên di dervî me jî yanî rewş û mercê em hemû tê derbas dibin jî bandor dikin. Ema ev hemiya em ê çawa di nava em ê bi war re jiyan bikin û çawa bi war ka yanî di vê rewşa hene de em ê çawa xebat bikin û çawa vana bi hev re derbas bikin. Konferansa Sînemagerên Rojava wê sê rojan berdewam bike û tê payîn ku bi encamnameyekê bi dawî bibe.